تحماوی جو خزایتی جیرین زوزان بلند رنگ خود دیه دناو دو لیوان ده حاله و کیف خوشیک جدا دمروف جبر وی اف نبات جیندن و قطیای خواب خو طیبت مندیک شو خرا آوا کریه ام بحث قاشره قرصید کن او پنیری بقدر و قیمت بطعم و لذت خوازه ولاتي ما بهبونا خوا خوشيه دعفرينه 4 دمسال خوازه جي شكلك تخه شكلكي هر دمسالك خودي واتيك جدايه هر چقا سال و زمان در باست بن خوازه خوجاره كدن جنوب دعفرينه و هر وها نباتن ده حنبيزه خود پاراستيه دكه دياريج بومه دانین خوازای هنه آنگو برهمین کو پیشکش مروواهیت که جخوا مروواهی به برهمین خوازای خوال سر پیادگره جیان مرووان با آو و هوای با عرض و نباتان بخوارن و وخوارن ددومه جبرویه که نباتن خوازایی گلک گرینگن جبو بردوام جیان مروواهی رنگ ولات او جار بزوزان هریما سرحدا جورین کد بخوازای ربو هوال داکو برهمک خوازایی و بفیده بو بده ناسین اف نبات کاشاره قرصیه لهريما سرحدا جورين لباجار قرسي جوريك بنيري هيكو لجهان نافداره او جي بنيرا كاشاره اف بنيري خوزايي او قص بقيمتكو نها ايدي بويا سمبولا قرسي وقت زانين هريما قرسي جهيلا خوزاي و جهك گلك دولمنده جبر ويكي سوالكاري و برهمنكو جي تنگرتن گلك بپیشکتیه هما بيجن اف کار بويا جيانا انسانا او سرما و سقاما هريما قرسي ج آليه كي و سوالكاران پاراستيه و وان كريه پارچهيك ج خوزاي
پەنیرê kaşara li Qersê tê çêkirin helbet gelek taybetiyên wê hene. Taybetiyên wê herî derdikeve pêş jî xwezayîbûna wê û tehma wê ye ku ji xwezayê tê ye. Çima em dibêjin xwezayî ye? Wek tê zanîn di serdema me de gelek nebat ji xwezaya xwe hatin dûrxistin. Hema bêjin her tişt bûne berhemên fabrîkasyon. Ev yek jî hem tem ji nebatan re nehîştiye hem jî tendurustiya mirovan xistiye nav xeteriyê. Ji ber vê yekê kêm tiştên ku hêj bi avayek xwezayî tên çêkirin gelek bi qedr û qîmetin. Yek ji wan berheman jî kaşara Qersê ye. Ji ber ku herêma Qersê cihek gelek bilind e û zozanên gelek bilind lê hene, li vê herêmê sewalkarî bi pêş ketiye. Li zozanên ku bilindahiya wan digihîje 3000 metreyê nêzîkî 8 cûre kulîlk û çîçek û giyaşîn dibin. Çêraya li van zozanan dike ku sewalên li van dera têne çêrandin gelek baş xwedî bibin. Her wiha ev giyayên dewlemend dike ku tehma şîr û berhemên jê zêde dibin gelek xweş bibe. Kaşara Qersê ji şîrên meha Nîsan, Gulan, Hezîran û di tîrmehê de têne berhevkirin û tên çêkirin. Van mehê buharê û destpêka havînê giyayên li zozanan tam digihîjin û lezzeta şîr hê xweştir dikin. Lewma kaşara Qersê ev qas bi nav û deng e û li tevahiya cîhanê belav bûye. Piştî me hinek behsa giringiya kaşarê kir, helbet mirov meraqa dîroka wê jî dike. Gelo ev nebat li van diyara çi qas kevnar e û ji ku derê hatiye. Ji bo em vê pirsê bibersivînin, niha em berê xwe bidin cihê ku ev bi salan e kaşar lê tê çêkirin. Gundê Zavot, Ango, bi navê wê yê din Boğatepe. Gundê Zavot 40 kilometre dûrê Qersê di navbera bajarê Qersê û golana Erdexanê de ye. Gundekî hem ji hêla xwezaya xwe dewlemend e, hem jî bi berhemên xwe dewlemend e. Ji xwe kaşar û graviyera Qersê ji vê gundê zêde bûye. Sedema vê yekê jî dewlemendiya xwezaya wê ye. Navê Zavota ku bi Rûsî ye tê wateya kargeh, ango fabrîqî. Bi wateyeke din cihê çêkirina penîrê ango mandir e. Mirov dikare bêje gund navê xwe ji penîrê girtiye. Ji ber ku li vê gundê gelê malakanê Rûsî jîne. Navê gund jî bi Rûsî ye. Gelê malakan wek çêkerê penîrê kaşar tên nasîn. Niha em jî hinek wan nas bikin. Malakan dema û risk dibin hakimiyeta çar de bûn ji komekî olperestên ku li hember şer û pevçûnan derdikevin re tê gotin. Malakan ji ber nêrînên xwe yê dijberê tundiyê ji dêra ortodoksa Rûsan vediqetin. Di sala 1878 de ji hêla rêveberiya Rûsyayê ve li herêma Qersê ku dibin hakimiyeta Rûsan de ye tên bicîhkirin. Navê wan ji Moloko ya ku bi Rûsî tê wateya şîr tê.
پاقیجی و صافیبونا شیره درحی خود آفراندنه. باجار قرسی د سال 1920 ده دما درباسی بند سلاتاریا ترکان دبه پرانیا مالکانا و دگران ولاتی خواه. هنک جوان جی حتی سال 1962 دمینن. جبر کو د جیانا خود تو جاری لشکری نکرنه و دجبری شربونه دبند سلاتاریا ترک نجات پرست و ملیتر اداره ناکن او جی جوان دیاران کشت کن. وک گلک آفراندنین ده هیلا جیان و جوتکاریه ده بنیر کاشار جی جمالا کانا مایا دیاری جبو قرسی. لبله کسی که بنیر کاشار و گراویر وک برهمکی تجاری خستیه ناو بازار هستای بنیر داوید موسر سویسریه. وک تزانین بنیر گرویریه سویسری بناو دنگه. دیوید موسر جی وک هستای بنیر گراویر قرسی ده آفرینه و دولمندیه کی دن لوان دیارا زیدت که. دی گوتن کو بری 100 سالی در دور 5 زاوت هبونه لهرما قرسی او پرانیا وان زاوتان د دستن مالکانان دبونه پشتی مالکان جهرما قرسی چون هلبت افرینیدیا خو او هنر خو د دربار برهمن جیانی دجی بخاره برن لبله بنیر کاشار دیاری هشتنج بو قرسی تایبەتمەندیەکی شیرێ خۆشیەک و کاشار جێ تێچێکردن ژی ji çêlekên qersê tê. Çêlekên vê herêmê ji çêlekên Kafkasan û çêlekên bi nav û dengên Swîsreyê bi navê Montafon hatine zêdekirin û irqekî nû yê melez hatiye afirandin. Helbet di zêdekirina van çêlekan de dîsa keda David Moser û malakanan pir zêde ye. Hûn dixwazin niha jî em berê xwe bidine ku kaşara qersê çawa tê çêkirin. چێکردنا vê nebata temxweş niha her çi qas bi makîneyan be jî ne ew qas hêsan e. Heta ew şîr dibe penîrê kaşar di gelek merheleyan de derbas dibe. Sibehek sû şîrê ku ji çêlekan hatine dotin têne berhevkirin û li mandira an jî li kargehan têne parzonkirin. Pêwîst e di nav dotin û çêkirinê de ji 2 saetan zêdetir derbas nebe ku di nav şîrê de bakteriyên nebaş peyda nebin. Piştî baş hate sefandin, şîr berdidin qazanên mezin û li vir tê havên kirin. Ji xeynê xwe û havênê tiştekî nexwezayî nakeve navê. Di qazanên havanê de di derdora 32-33 derece tê germkirin û havêna wê tevlê dibe û şîr di xew de diçe. Piştî şîr havên girt û bû penîr derdora 40 deqîqeyan bêhna xwe vedide. Niha dora şiyarkirina vê şîrê havêngirtî ye. Divê mirov bi carekî wê şiyar neke. Di nava qazanan de kêr hene û ew bi van kêran şîrê havêngirtî dibirin. Divê penîrê me baş hûr bibe û bibe wek libên birincê. Vê carê dortê ku penîrê hatiye hûrkirin dîsa parzon bibe, da ku ji ava xwe zuha bibe. Di nava parzonê de ava wê jê tê sefandin û tiştekî giran datînin ser ku ava tê de mayî jî jê here. Heta rojekî ev penîr wisa tê sekinandin. Piştî ku ji ava xwe zuha bû, vê carê ew penîr tê rendekirin. Ji ber ku niha dora pijandina wê ye.
Penîrê hatiye hûrkirin nava ava ku 75 dereceyê de tê pijandin. Ji bo vê yekê jî hosteyî hewce ye. Her wiha ji bo hevîrkirina wê jî. Penîrê ku di nava ava germ de hat pijandin, bi germî tê hevîrkirin. Niha dora xistina qaliban e. Pêwîst e bi awayek baş li qaliban bêbicîhkirin. Paşê kaşara taze û yêkkevin ji hev tê veqetandin û her yek bi awayek din tê hildan. Kaşarek kevin yê qersê piştî hat qalibkirin û hildan pêwîst e mehek sax di hewaya vekirî û paqîş de bêhna xwe vede. Pişt re divê bi qasî 6 mehan jî di depoyên sar de bê veşartin. Piştî ew qas dem di ser de derbas bû, êdî kaşara qersê ji bo xwarinê amade ye. Ji van tiştên me anîn ser ekranên we jî dît ku penîrê kaşar hem nebatek temxweş e, hem jî berhemek xwezayî ye. Bajarê Qersê jî bi hebûna penîrê kaşarê nav û dengê xwe li tevahiya Kurdistan û li Tirkiyê û qada navneteweyî belav kiriye. Rengê welat careke din bi nebatek xwezayî û temxweş yê welatê me diyar kir ku xaka me gelek dewlemendiyan di hembêza xwe de afrandiye. û ev afrinêrî wê ji bo pêşerojê bibin mînak, bibin mîrate, bibin dîrok.